Heger mesele Xwedê ye, bibîsin Xwedê çi ji me dixwaze. Xwedê di pirtûkê xwe yî pêrûz de dibê çi? Dibê hey mirov, ma Xwedê çi ji te dixwaze? Ji te dixwaze tu bi dilnizmî vê re bimeşe û tu rastiyê û heqiyê li ser erdê çê bike. Aha, îcar Xwedê ji me dixwaze em rastî û heqiyê li ser erdê çê bikin. Belê, yanê mesele ez bolê xwe dim behwermendo xêrî vê çend gotino dêv do tune ye. Lêborîn û guneh û hezkirin. Lêborîn, guneh û hezkirin. Ê mo pirtûka pêrûz vê sê gotino tenê tê do hene. Pirtûkê pêrûz çi qosa kor tê do heye. Bolê xwe pê de Xwedê Nûh rakir vê re got gemîkê ava bike ji ber ku tûfanê were. Îcar di vir de ji me re tê bêlikirin kor cem Xwedê pir e. Em balê xwe didin bon Mûsa kir ku rabe vî miletî ji bin zordariyê Firewn derxe û bibe yolî din. Em bal paşê em dibînin Xwedê bon Yeşû dike derbas nav şerekî mezin dike. Belê belê Yeşû şer kirî şer. Yeşû şer kiriye şer kirî û miletî xwe derbas erdî ku Xwedê soz dabiyê dayê. Lê Yeşû çi xwe meri jî kuştiye. Lê wê merinê kuştine hewno gî xayîn ne, hewno gî rihî xerab di wan de bîn, hewno gî dijminê Xwedê bîn. Yanê Yeşû kes ji xêrî neq nekuştiye, bi heqli kuştiye. Em balê xwe didin Dawûd. Ma Dawûd hew jî padşe ye. Hew jî ketiye şeran. Heq çêkirine, edil çêkirine, rastî çêkirine û pirtûk jî navekî mezin didê vê kesinan. Erê, îcaryanê pirtûkê pêrûz xêrî, lêborîn û gune û hezkirin tê de tune ye. Em balê xwe didin Pawlos di peymanê Ecer de jî dibê hikmet, desthilatî ji yolî Xwedê ve tên avakirin ji bo ku başiyê, qenciyê, edil, rastiyê çêbike û dibê hikmet şîrî xwe ranake illemê bi edil be. Ha îcar bi derê ji me re tê xiyakirin hikmet radibin ji yalî Xwedê ve. Lê hikmetî ku li gor dilî Xwedê be, ne wek hikmetnê rojê hêro em dibînin, hikmetnê hêro radibin terorîst in e. Te zanî, ne li gor dilî Xwedê ne. Şînê heqiyê çê bikin hîn heqî xelkê dibin. Şînê başiyê çê bikin hîn xerapiyê çê dikin. Erê, îcar yanê Behwermend tenê li malê xwe rûniştiye û tenê lêborîn min lêborîn kir ji min re biborîne û guneh û lêborîn û hezkirin. Tu wano tu xwe kulek dikî. Tu tim der dûrê xwe digere û diftilê wano. Erê te şoştî kir lêborînê bixwaze lê tim di wê yekê de nemîne. Ji ber ku kor li cem Xwedê pir e. Li ba Xwedê kar pir e, li li ba Xwedê tu rabê gemiya çêbikê, tu li ba Xwedê tu rabê milet ji bin zordariyê derxînê, li ba Xwedê tu rabê hikmet li gor dilî Xwedê ava bikê. Rojê hero tu dibînê Rojavayê Kurdistanê di çi şerî de ye. Erê îcar kanî ye Yeşû, kanî ye Mûsa, kanî ye Dawûd, kanî ye ji bo ku rabê ji vî miletî re Azadiyê bîne, ji vî miletî re rastiyê bîne. Erê, ê hîn tim dibêj hîn dibêjin ku miletî me ku kûr in e, nabînin. Yanî hîn xwe ji miletî xwe çêtirtir dibînin. Ê wek şêran, wek Yesû dokevin nav milet ji wan re qenciyê başiyê çêbikin. Ma pirtûk dibê çi? Dibê Îsa Mesîh digerî û diftilî di nav xelkê de qencî û başî ji wan re çêdikir. Ê tu tu di malê xwe de rûniştiye bes wê pirtûkê dixwînê û guneh û lêborîn û hezkirin û derve jî çi dibê bilo bibê te ho ji tune ye. Ma heval gor daxwaziyê Xwedê ye. Daxwaziyê Xwedê dibê hey mirov. Ma Xwedê çi ji te dixwazê? Ji te dixwaze tu bi dilnizmî vê re jiyan bike, bimeşe û rastî û heqiyê çêbike li ser rûyê erdê. Hew rastî û heqî jî bi destî te yekê were çêkirin. Ji ber ku tu dest û lingê Xwedê li ser rûyê erdê ye. Îcar Rojavayê Kurdistanê hiro bon me dike. Zulm heye, zordarî heye. Ji me tê xwestin em rabin vê zordarî li ser miletî xwe rakin.